Li ser dirêjahiya meha Hizêranê li herêmên Bakurê Sûriyeyê bûyerên şewata zeviyan berdewam dike. Li gorî serjimarên fermî li ser asta Bakurê Sûriyeyê ta 16 vê mehê 43,000 hektar hatine şewitandin. Ziyana wê madî gihiştiye nêzîkî 500,000 dolar. Bi giştî rêjeya ziyanê şewatê li hemberî zeviyên ser asta Bakurê Sûriyeyê 15 ji sedî ye. Li gundê Girê Perê li navçeya Tirbespiyê girêdayî herêma Qamişloyê 800 hektar şewitî. Umer yek ji gundiyan e ku zeviyê wî şewitiye. Dibêje ku keda salekê bû malê agir, ew nizane gelo wê çawa bike. Hinek dibêjin dibêj derasa pê ket û hinek dibêjin dibê hineka agir iftial kirina, hineka meselen pê xistiye. Hinek dibêjin dibê ev traktor şekman yanî pê ket em nizanin ev tiştekî yanî em feal nizanin mechûl e yanî. Inu em zanin inu agir hate gundê me û erdê me şewitî û erdê gêr pê teqrîben 800 çuwal şewitî tê de. Di vî agirî de tovê 800 çuwalî şewitî. Li gorî çavkaniyan got hin kesên rûnixumandî agir bi zeviyan dixin. Hin çavkanî di nava rêveberiya xweser de rejîma Sûrî tawan dike û dibêje ku li aliyekî din zeviyên sînordar yên Tirkiyeyê bi fîşekên cendirmên Tirkan hatine vêxistin. Mîna zeviyên Serêkaniyê. Desteya Hindirîn ragihand ku heft kes hatine girtin ku destê wan di şewata zeviyan de heye û dibêje ku lêpirsîn berdewam dike. Welatî dibêjin ku hejmara tirimpêlên agirkujê hindik in û têra herêmê nakin û ev jî dibe sedema ku zû agir neyê vemirandin. Cotkar gaziya xwe jî dibin rêveberiya xweser da ku destekê bidin wan û alîkariya wan bike. Ta dema amadekirina vê raporê ti biryarê alîkariya aborî ji bo cotkaran ji aliyê rêveberiya xweser te nehatiye girtin. Vê îdarê, vê îdara me zatî ti elemê biewdênî, tev feqîr in, tev belengaz in, medyûn in. Yanî siba ard nîne ku nan nan bixwin, nan çê bikin. Yanî ka em miletê çilokî? Divê musaetek ji vî ji vî miletî re hebe. Rêveberî jî bang li hemû welatiyan kir ku derkevin nûvedariyê. Li aliyekî din li kêleka focên agirkujê hêzên asayîşê û HSDê ew jî alîkariya vemirandina agir dikin. Cotkar jî bi lez û bez zeviyan diçînin. Desteya Aborî ya Kantona Cezîrê dibêje ku ta niha 110,000 ton ji genim û ceh ji destê cotkaran kiriye. Ew şirke îstîlana heta na ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî genimê ku hatî îstîlamkirin zêdî 110,000 ton hatî îstîlamkirin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Merakzê me 12 merkez in belavkirîne ser asta herêmê û asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hêjaya gotinê ye ku di nava hewledana vemirandina agiran de kesek ji herêma Amûdê jiyana xwe ji dest da bi şewatê. Her wisa HSDê ragihand ku li herêma Eyn Îsa sê şervanên wan di nava hewledana vemirandinê de birîndar bûn. Zana Umer, Dengê Amerîka. Herêma Qamişloyê.